Di nêv koma diza me. Bi rêz im ez li ber rêzê reza me. Dizanim ku di nêv koma diza me. Dizanim ez, dibînim ez dizê xwe. Nikarim ez biparêzim rezê xwe. Dixwin hawîr li wan ez xweş dinêrim. Dizanim ku dixwin lê ez newêrim. Dikim qêrîn dikim hawar werin wan. Wiza me ez dibêjin win herin wan. Rezê min tim dixwin dijmin ji hawîr mezel wêran e îro wê çikin qîr. Dizanin ku xwedî qelse nikarî ji lew têne rezê min ew biharî. Ku çend sunbil ji yek katê diçin der ne wek hev tên ne wek hev yek ber û ser. Hinek jê pir bilind û sergiran in, hinek jî hê jê giyan e pir ciwan in. Eger çendek ji wan xurt û bilind in, ew in dî qelestan e ku ne rind in. Di jînê de hecî xurt e diçî jor, hecî qels e li vê aşê me pêdor. Heval mêze bike ku kurd dibêjin. Ku ev gotin ne îro ne ji mêj in. Mirî dimirê tu jî wek min dibînî ku malê wî ji zindî re dimînî. Hecî darê wî pir xurt û stûr e li vê ajê ku arvanê wî hûr e, li vê dinê çeka mêra ye zor e. Hecî go ke tu pêlêke bibore. Heta qels û weza bî tê wiha bî, nezan û jar û qels û tim geda bî. Çeka qelsan xwedî jê ra nehêlî, eger qelsî li nav xelkê xorîlî. Eger bimirî genim xurt bî rewa ye, di jînê da hecî jîndar wiha ye. Eger rast e, dixwazî xurtemêr bî divê rabî wekî gernas û şêr bî. Bi gernasî here cengê neyaran, bikê qêrî li ser şax û diyaran. Birader, ger ji seyda win dipirsin, divê carek ji dijmin win netirisin. Mirin yek car e, nabî du û sê bin. Win ê bimirin li vir bin yan li wê bin. Mebêje, mebêje bê heval û dost û piştin, bi gernasî gerek em bêne kuştin. Bibin yek perçe û yek xêz û yek bend, tenê hevsar bi dest yek hunermend. Divê ew jî ne paşe û ne ser bî, ne jî wek min xwedî zêr û zeber bî. Divê zane û jîr û pir şiyar bî, hemî milet ji wî ra dost û yar bî. Digel wî çend mirovin zane û jîr, xwedî rêz û xwedî bext û xwedî bîr, li ser distûreke nûjen herin pêş. Li ser distûreke nûjen herin pêş ji hawîr va ku av tê tim li ser êş. Hemî gernas hemî rêzan û dûr bîn, ji ku bînin mirovin wekî cigirxwîn. Hemî gernas hemî rêzan û dûr bîn, ji ku bînin mirovin wekî cîgerxwîn. Ji ku bînin mirovin wekî cîgerxwîn.